شەڤابۆری سەرۆکی ئەمریکایە دۆنالد ترامپ ji عەربستana Siûdî niyeta welatê xwe ya rakirina cezayên aborî yên li ser Sûriyê ra gihand. Daxuyaniya Trump gelek bertekên erênî bi xwe re anî û di nava gelê Sûriyê de nemazeyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêviyeke ji bo vegira aboriya Sûriyê wekeberê ava kir. Têkildarî mijarê şêniyên Kantona Reqayê ji Rojava TV re behsa hêviyên xwe yên piştî rakirina cezayan kirin û gotin rakirina cezayan wê rewşa aborî, civakî û siyasî baştir bike. كان أسعار الدولار تتجاوز ال10 وال14 دما ku nirxê dolar bilind bû, sedem ew bû ku li ser me cezayên aborî hebûn û gihêşt wê astê ku nirxê dolar bigihêje 20,000 lêreyên Sûrî. Îro hinekî nirxê dolar daket û ew jî ji ber daxuyaniya rakirina cezayên aborî bû. Berê 14 dolar digihêşt nêzî 200,000 lêreyên Sûrî, li îro ew bi qasî 110,000 ye. Ev yek hinekî barê welatiyan sivik dike. Em dikarin bêjin ku êdî gel dikare pêwîstiyên xwe peyda bike. للزبون وللمواطن بشكل عام يعني. Şêniyan di nava axiftinên xwe de anîn ziman. Ev biryar wê rewşa jiyana kesên ku de hata wan kêm e baştir bike û tevgera kirîn û firotinê li sûkan bihêztir bike. والله الفترة السابقة المعيشة صعبة. بریا demekê tevgera li sûkê ji ber bihabûna nirxê dolar hema sekinî bû. Herwiha jiyana welatiyan zehmet bû û tevgera kirîn û firotinê lawaz bû. Em hêvî dikin ku bi vê biryarê re tevgera sûkê jî baştir bibe û kirîn û firotin zêde bibe. Ez dibînim ku ev biryar wê karibe hinekî li gorî heqdestê welatiya be û dê jiyana wan baştir be. المعيشة تتحسن. Yekem cezayên aborî yên li ser Sûriyê hatine sepandin di Nîsana 2011 de bû. Wê demê serokê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Barack Obama fermaneke da ku mal û milkên hin kesên rejîma Sûriyê ya berê bicemidîne.